Derbiderên Efrînê ji Helebê û cihên dî jî rû dikin kampê Şehbayê penaberan. Pizîşkên Heyva Sor a Kurdî jî derbazî kampê dibin ji bo gihandina alîkariyan ji wan penaberan re. Newroz Reşo peyamnêra Dengê Amerîka li wir bi me re niha rastewxwe. Newroz dem baş, hûn dikarin çi bêjin li ser rewşa penaberan û alîkariyên ku niha digihin wan e? Belê dixîn, ji xwe herêma Şehba derbiderên Efrînî lê dimînin lê vê carê derbiderên Efrînî yên bajarê Helebê jî berê xwe didin vê herêma ku ji xwe jêrzemîna wê xerab e û rewşa mirovî li vê deverê her ku diçe û bi taybet piştî erdhejê çend qatî bûye. Rewşa heyî li ser erdê rê û kelemên li ber gihaştina destê alîkariyê ji bo deverê pirsgirêkên mirovî yên li ser erdê hene zêdetir kirine. Ji bo zanîna rewşa ku negihandina destê alîkariyê bi taybet ji bo herêma Şehbayê ku bi ser parêzgeha Helebê ve ye û ji herêmên ku hikûmeta Şamê ragihandiye ji herêmên ku zerar giheştiye ji ber erdheja mezin û erdheja şeva borî jî. Ji bo ku em bizanibin çima û rewşa alîkariyên ku nehatine gihaştin ji bo deverê bi taybet Kerwana Heyva Sor ya Kurd ku ji Bakurrojhilatê Sûriyê li dergeha Teyha niha rawestiye ji yazdeyê Şibatê ve ta roja îro hîn jî derbasî herêma Şehba nebûye. Me hevpeyvînek li gel Doktor Ciwan Hemê çêkir, Seroka Heyva Sor ya Kurd li Rojava ku wî nîşane bi yekê û bi sedem û her wekî din hewcedariyên ku di hundir va kerwanê alîkariyê de çi bûn, çi hene, dixwestin çi alîkariyê bigihîjin derbederan ji bo ku em bizanibin çima û çawa ev kerewan negihiştiye, kerewana alîkariyê ji bo derbederên Efrînî her wekî din derbiderên Helebê em bi hev re li hevpeyvîna ku Dengê Amerîka bi Doktor Ciwan re çêkiriye binêrin. Me dixwest ge em karibin bigên her derek wêrankirî li vî welatî. Ê herî giring bi wa re nerîna wek bi Munezematê Duwelî UN be, Konseya Bilind a Penabera be, UNESCO be, UNICEF be ev munezematana li van kesa werin nerîn ke nazihîn ke laciîn. Rast di dumnî cografya dewleta Sûrî de ne bes ev kesana 10 kîlometr dûrî wan û gundê wan in, zeytûnê wan in, pezê wan in, hevna nikarin bigihên gundê xwe. Mesele ne tenê ê di bin kavila de me, ê dervî mane, hevna bê xanî mane, bê cil mane, bê cê razanê mane, divê her tişt ji war were temînkirin. Meselen ana çadirkê vegire di vê sermahanê de ez bawer im ana li her derê li dewleta Sûrî dinya sar li coğrafya wê çadir bin, kom bin, xwarinik germ be tu bide kesekî evaya a herî giring e. Dîsî ez dibêjim siyasatê duwelî, musaedatê duwelî neyê neyê tesîskirin ji bo cîheteke ya ji bo kesekî ya ji bo meksebik siyasî were tehqîqkirin li ser erdê. Newroz, min dixwast bizanim ew alîkariyê ku digihan wê derê çiqasî bersiva mezinahiya karesatê dide? Ji xwe dexîl ez dixwazim nîşana bi wê yekê bikim. Alîkariyên gihaştine tenê taxên Helebê, alîkariyên UN in, yên Neteweyên Yekbûyî ne, ta niha ta vê kêliyê Rejîma Sûrî rê nedaye ku kerwana heyva sor derbas bê. Tenê ev tîmeke pijişkan e û rewşa derbideran şopandine. Ta niha hewcedariyên derbideran gelekî zêde ne. Jixwe bi hatina derbiderên Helebê yên ku niha tê nîşandan ji erdheja duhû jî zerarmend bûne, pêdiviyên li ser erdê zêde bûne. Dever dûrpêçkirî ye, rewşa heyî zêrzemîna wê xerab e, bi ser de jî destê alîkariyê rê nayê dayîn ku derbasî herêmê bibe. Vê yekê krîzên mirovî zêde kirine. Krîzên ku derûnî jî di encama erdhejê de pir bûne, di encama ku ev derbiderên Efrînî xizmên xwe li Cindirêsê winda kirine, nekarîn xwe bigihînin agahiyên li ser wan e. Rewşekî mirovî heye ku hewcedarî û mekanîzmeyeke xwegihandina alîkariyan bê vekirin. Jixwe UN jî di daxuyaniyên xwe vê dawiyê de û Komseriya Penaberan jî nîşana bi wê yekê kiribû ku rê û kelemên aliyên siyasî li ser erdê rê dide ku bersîvdayîna li hember kereseta erdhejê ji hemû kesên zirarmend re negihêje wan û pêdiviyên wan yên lezgîn û awarte bi cih nînin. Ji nav wan kesên ku zerarmend derbiderên Efrînî ne. Ev niha li deverên ku ne bi ewle dimînin. Her wekî din li derve xew dikin. Tenê kesên ku ez bêjim ji Helebê hatine hezar xaniyên wan, avahiyên wan xirab bûne niha xwe spartine herêma Şehba li cem xizmên xwe nava çadirên ku tenê ji bo malbatekê berê hatibû danîn. Hewcedariya wan bi çadira hene lê kerwanên ku dixwazin yên UN, yên navdewletî, yên her wekî din aliyên Rojhilatê Sûriyê dixwazin Kelem li beremberî gihaştina Em dizanin, belê em dizanin berî berî çend rojan saziyên Netewên Yekgirtî li wir bûn, digel rejîmê kom bûn û digel layanên dî jî. Lê me dixwest em bizanîn çima rê nadin, yanî çi çi alî re de ew ew deverên ku li jêr hêzên rejîmê ne yan komên çekdar rê nadin gihandina alîkariya ji bo kesên ku hewce hewceyî pê heye. Herêma Şehba di bakurê Helebê de ye, herêmekî girêdayî dest hikûmeta Şamê ye û di nav de jî hêzên Kurdî li deverê hene. Lê yê ku rê nade ku kerwana alîkariyê yan jî hemû kerwanên alîkariyê bigihêjin deverê ta vê kêliyê jî aliya bi ser hikûmeta Şamê ve ye weke Firqeya Çarê ku ji bo kerwana Heyva Sûriya Kurd her wekî din kerwanên alîkariyê yên Rêveberiya Xweser Şert û mercên ku rê nadan ku ev alîkarî bigihêjin rewşekî ku hêştiye alîkarî negihêjin. Tenê vê kêliyên ku niha em beşdar dibin, niha ji min re hat ragihandin ku beşek ji alîkariyên UN'ê piştî gihaştina wan Helebê tê hewldan ku derbasî herêma Şehbayê bibe. Lê ev yek piştî 15 rojan ji erdheja ku wekî me aniye ziman derbiderên Efrînî di gelek astan de jê zerarmend in. Xizmên xwe winda kirine, Devera wan deverekî dorpêçkirî ye. Her wekî din, wekî ku Doktor Ciwan, berpirsê Heyva Sûriya Kurd aniye ziman, alîkariyên hindik ji yên ku ji aliyên herêmî jî û yên ku navnetewî dixwazin werin derbasî heverê bibin, kelem û astengiyên hikûmeta Şamê li ber tê de û ev zexteke siyasî li hember rewşa Sûrî ku li gor qanûnên navneteweyî nabe aliyên li ser erdê Alîkariyên lezgîr û lezgîn û awarte û gihandina mirovî ji bo kesên zirarmend tê kelemkirin. Ji ber vê yekê jî zirarmendiyên derbider niha yên ku ji Helebê hatine li derve mane. Hewcedariya wan bi çadirê heye, hewcedariya wan bi alîkariya tenduristiyê heye ku herêm wekî me gelek raportên xwe de aniye ziman herêmeke dorpêçkirî ye. Zemîna wê jî xerab e. Newroz Reşo Peyamnêra Dengê Amerîka li kampê Şehba li Sûriyê gelekî spas. Spas ji bo we jî.